Tu zanî şe ve kodona alem ya berteng bî maaş nîne. Em neşê xwe pêvî hikûmetê ya pêlê me gotî bi xwe projeyekê danîn wekî hindek melumat li ser wergirîn bo yanî dahatê bêtin ku me divêt projeyê xwe mezin kiribûn bes bo Xwedê kerem kir ew hate sotin û projeke wekî hingî dibînin. Xwedê ziyaneke teqrîben bînayetî heta yanî mesrefeke zûr e yanî vê govê tu bixemlînî 10 15 milyonekin. Cê gelek cê me gund xelkên me yên gundan heyn cê ho ke xwedankirina mirîşka ku bi vî jimareke hunda zûr di nav gundî de hebin û bê ew ê ku me agahdar bikin debî bêtin agahdariya me bike çunke meş tîmên xwe yê heyn meş pispor û şarezayê heyn diçin vedîna dikin her wek meselen di çawa wî cihê vehawandina wan dereca herareta wan çend bî çend newbî ev tiştê tiştê tu vedigozî bo wan Debî xir îtloyê me ve bêne destnîşan kirin. Wekî salên çûyîş me ev rêdane zûr hebûyne, li Akrê, li Giresênî, li Qesrokê van cihane ev rêdanên çêbûyî.